Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û her çaxê xweş bin dayikên hêja û delal careke din em borene bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiya hanê jî li gundê Baba Mehmûdê ye. Bê guman me derbasî cem dayika xwe bibin, em nas bikin keça kê ji ku derê ye, her wiha çi di jiyana xwe jî derbas kiriye. Bi me re bin. Bînerên hêja, dayikên delal ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştînin, bi hev re em bêhtir wê nas bikin. Yadê dema te xweş be. Merheba ji silav û rêz rihçiyê me nas dike silav ji gişa re. Gelekî spas. Çawa ye rewşa te çi ye? Rewşa min baş e elhemdulillah saxiya we û silametiya we em giş rehet tên baş e. Kam te nas bikin yadê navê te di keça kê? Navê min Siltanê Yadê. Navê bavê min Ehmedê. Navê ca min Hemdiyayê. Ser çava. Çavê we ser gulabê. Sax be. Yadê tu ji me bêj tu ji vî gundî bi xwe yê tu ji kîjan gundî? Ez ji vî gundî bi xwe min Yadê. Belê. Ji ewil di gundê mala kalikê min ê, xalê min ê. Ez zana bûka mala xalê xwe bûm. Belê. Û ev gundê xwe ne. Belê. Gundê me yê. Û zarokê min jî deh heb in maşallah ji qewlan Xwedê ji te razî be. Heft keçik in û sê lawik in. Min çar keçik danê sê li cem min e. Min du lawik zewicandine yek xort li cem min e. Û bi Xwedê law bavê wan îsal deh sal çûyî 15 sal bêtir jî bû çû rehmetê. Al miriyê we bijî. Û me kar kirî heya Xwedê bê bes. Me kar kirî heya Xwedê bê bes. Me bexçe çê me bexçe çê dikir. Me pez xwedî dikir. Me paleyî dikir. Me her tişt kir. Me bexçe li wê erdê xwe wiya li çê dikir bîrê me hebû erdê me bû em li ser bûn. Piştî eyalê min çû pê me jî derê bîr mîra girt qîzî em li mala xwe rûniştin û bi Xwedê û ev kar marê me yî û ev mamê çav kir. Belê, yadê niha te behsa bexçe kir. Di dema berê de te çawa çêdikir? Yadê me çawa çêdikir weka nav me behcanê sor çêdikir, me xiyar çêdikir, me behcanê reş çêdikir, me fûl çêdikir, me bamî çêdikir, me cebes çêdikir, me petêx çêdikir, me her tişt çêdikir. Me pembo çêdikir. Îşe ta me ser vî bû. Me piştî bîrê xwe girtin û pê vi îcar ana va dermarê me te dî dê li mîlê me li malê li vir in hewşê ne ev e û ev wekî di ev. Pişt re îcar me pûş dikir me xwe pê diayîşand. We li ku derê pûşê xwe A me li vê de dida hev. Me li ku li devê deriyê xwe dikir kom me nîş çêdikir erdê me hebû. Û ev tişt miştê we rê bû. Bû jê û pê eman. Kê bûn we kar dikir? Bi Xwedê ez û her du lawikê xwe yî mezin bûn, keçikê min bûn, me dikir. Bavê wan nikarîbû bikiraya, nexweş bû, me dikir. Û ev bû. Me îşeta xwe dikir. Wekî din te behsa heywanan jî kir. Te Ev heywana heyan ez xwedî dikim. Belê, heya niha jî li gel te ne? A li cem min e. Ana di çêlekê min li cem min e. Heywanê di min firotin, di çêlek cem min e. Belê. Em ji xwe re xwedî dikin, em pê îşeta xwe dikin. Belê. A û ev qîza. Niha xwedîkirina wan çawa ye li te re? Zehmetiyê te nakişînin? Erê wellah zehmetiyê em dikişînin. A zehmetiya wan heye. Em kayê dikirin, em êm dikirin. Kiliya nanê îş em bi 1200 wereqî dikirin. Em kiliya kayê bi 400 wereqî dikirin. Belkî îsal bi sê milyona bêtir min ka kirî ji her du heywanan re. A zehmetiya wan heye, taba wan heye. Ê îcar. Baba alî te nakin, qîzê te alî te nakin. Belê keçikê min dikin. Belê. Ez bûm pîreka mezin nema karim bikim, ew ji xwe re dikin. A keçik dikin. Îcar tu bikin neke keçik wexta derin çolê an ez xwe re derin kar mar ez dikim. Belê. A em ê ça bikin. Û Niha bûyî wextê çêkirina penêr. Em penêr çêdikin. Haziriya xwe kiriye. Ez haziriya xwe dikim ez dikim penêr. Ez me bêj tu çawa çêdike? Xwedê law zarok çêleka xwe didoşin ez diparzinînim. Belê. Dermanê penêr heyim davênê. Şixulê du saeta dimîne penêr digirim vala dikim dikim parzûna ava wî disefe em xwê dikin dikin satila qîza. Du rijar piştî te dîm kifayeta xwe çê dikin em îjar dikelînin bi wê ava ser wî dikelînin û em îjarê sûravka xwe çê dikin bi yekê qeyaz dikin berra ser didin û em îjar hiltînin heya zivistanê. Hedê niha çima em bêjin bi hêkê qiyas dikin ew Em hêkê em qeyas dikin bi hêkê. Em qeyas dikin. Ew jî û a pelê tirî jî em hêkê qeyas dikin. Sura a pelê tirî darê me hene. Wane deh dar li vir in û darê me li wiyalî jî hene, li hewşa me wiyalî jî hene. Deh dêlîn û bîsî darê zeytûna û dar marê me zeytûna gelek iş bû. Îsal hatin alemê ji xwe re qusan dibin ji bo bin agir magir. Û Xwedê lê ew êmanî zarokê me tê di ji qewla hin kav dişixulim tê di karê xwe dikin û ev. Saeta wan xweş be. A te xweştir. Karê xwe dikin hem penêr hem. Na na karê xwe dikin na na karê xwe dikin ew dikin. Me kir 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 hew em betilî em nema karin wey îcar heq ew bikin. Û ev. Niha wekî din di dema berê de we çi karî dikir ya rûniştinê we herî bêtir we behsa çi dikir? Xwedê la ku behsa çi dikir cengê de bû zemanê berê kar bû şixul bû bi dest me nediket em çê çê bên malê parîkek nan bixwin. Belê. Pê erê we kufletê hûr bûn em diteebîn li çola bûn ev bû. Û beriya tu bizewicî çawa bû? Te wê ca wê dema hanê ji te kar dikir wê çawa? Na wele wê çaxê di heyatekê de bû. Heyatek xweş bû. Eh, me li bavê xwe bû, mirteh bû, min dixwar û min vedixwar, xêr pir bû. Belê. Erê wey. Piştî tu zewicî, îca cibarî mesûliyet ket destê te, Eywa, piştî zewicî mesûliyet ket stiyê min. Zilamê min nexweş bû, êşa dil pê re bû. Deh kufletê hûr ket stiyê min. Toqa malê neket stiyê ket stiyê min. Min ezab gelek xwar. Belê. Ez teebîm wey. Ya dê niha te zehmetî jî dikişand di xwedîkirina zarokê xwe jî. Te ew qas kar jî li ber dikir. Em heqa kar jî li ber dikir. Ez teebîm va gund gişî didî bê çiqa teebîm. Belê. Ez dihatim ji çolê bê lo me bi. Walla em teebîm. E. Te çawa wexta xwe dina ziman di navbera xwedîkirina zarokê te û ev karê tu dike? Min dikir. Walla zarokê min radiketim min xwe ez çûm karê xwe. Te min yan da xwe siya xwe min da gormê xwe em di gor zarokê min miqate bi û min karê çolê kirî heya tu bê bes. Ez teebî me. Ya dê niha te behsa pembo jî kir. Ew dema hanê we diçand we çawa çêdikir? Ya dê me çawa dikir? Walla erd te dî ferah dikirin. Û meşle me dikir, meşla desta û me bizirê xwe dikirî û simada xwe wa me berê da tanî gider diket û pê vi me eşêv dikir, me dû rican vedigeriyan me firk dikir pemboha. Me avek didayê vedigeriyan û carê li dû wê avê simadek didanî. Her çiqasî we ew çêdikir? Her deh pazdeh riya carkê me av dida. Eh. Pembiyê me maşallah diedilî. Ah me pembo çê dikir. Mi firîk çê dikir. Mi çinî, mi tanî dişewitand. Belkî deh çeval firîk salkê min çê kirin. Ah me giş şewitand, me difirot û me xwe pê xwedî dikir. Ah. Niha îcar dema hazir de te çi çandiyî cem xwe? Wela niha cehê Û genimê û gijnî jî. Ana îsal sê çar sal erdê min destê şirîka de ye. Ez dora erd merdane dikevim û ez karim vî karî bikim. Sê sala jî hey min mûsib hev nedî, mûsima me nedihat. A me çand û tişt nehat raw me da destê şirîkekî û me niha li malê rûniştîn. Heger îsal tiştek bi dest me ket nemet û bi dest me neket jî em jî yek wek van hevala. Bes zîpikê hebkî te'del me kir. Kemûna gijnîja me cehmeyê me hebkî perpitî. Înşallah wê baş bibe. Dema Xwedê jî baş e, baran baş hat. A na na baran baş hat îsal sal bi xêr înşallah Xwedê bid xelkê giş em jî yekî wek vê alemê û ev. Belê. Belê niha ji me behsa jiyana xwe tu hevalê xwe wan berî tu bizewice. Belê te got jî tu ji vî gundî ye. Ez ji vî Ekîd hevalê te di wê dema hanê de heta ana jî bi te re ne. Belê hevalê Belê ca jiyana te wan çawa bû? Wele jiyana me xweş bû. He. Em wa xwe yê hev bûn bi hev dû re. Belê. Em biçiyana kerengan bi hev re bûn, em biçiyana bêriyên bi hev re bûn. Em diçûn paleya me ji xwe re karê yomya dikir em û hevala bi hev re bûn. Gelkî xweş bû. Jan ha xweştir bû. Ana jî xweşbûna wê heye hîn jî li dora te ne. Hîna jî li dora min in. Ê çûni mêr kirni çûni ê mani xweş. Û ana çawa ye jiyana te di vî gundî hanê de tu cîranê te keçikê te? Baş elhemdullah xweş e. Ê me bi nefsa me yanî derketina me pir dera tune ye li malê ne. A yanî wa bê biger wa her vir û vir ev tişt tune em di hundirê xwe de ne. Ew xweş. Belê. Niha li ser wê te jî bêguman kenê te pir xweş kir rastî. Ev deqê li ser wê te jî heye. Ji me piçkî behsa wê bik dema berê we çima ev deqana çêdikir? Ya de bi Xwedê deq ji berê deq hebûn. Heya na jî hinek li xwe dikin. Ê me çû ji xwe re wer dilê me bijiyayê xalojnek me hebû deq li wan dikir ji qewlanka got mielima deqa bû. Me çû ji xwe re deqê xwe li xwe kir û me dora serê xwe girê destê çar ya me newêribû ji ber ca xwe vekira. Digot çi deq in we li xwe kirine. Digot mûdêla deqa hilatî we çi xwe nih da ber derziya we deq li xwe kirin. Û dilê me bijiyayê me deq ji xwe re xwe. Çawa çêdikir? Şîrê, şîrê û ariyê. Û bi derziyê dikutin heya gi baş hiltanî. Eywa heya birîn dibû û xwîn jê dihat bi derziyê û jar dûr hew. Jar ta warî paqij dikir e ta warî paqij dikir hew. Erê. Netirsiyan we nedigoye ana birînek din çêbike Na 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 em netirsiyan ji bo çimê bitirsin. Na tiştine na me li xwe eva na me ji xwe re lê kirin. Em li ser dielimî. Ew jî modelek bû. Ew jî modelek. Digotin yanî xweşikbûn dide însan. Eywa eh. Belê. Xelkê li xwe dikirin. Ana di nerîna te de ev tişta anê xweş bû. Wê çaxa anê baş bû. Ê ana modela wan hilatî. Belê. Ana li hinek ji merivê me bû, xaltîkê me bûn, xweyê ca me bûn, çûn ser textora ev deq ji xwe dibirin. Belê. Digot modela wan hilatî nema deq xweş. Medê niha te got ya bo jî layê xalê te yî ne? E layê xalê. xwe yî. Ez bûka xalê xwe. We ser hezkirinê hevdu kir yan Na wala yadê me tu hezkirin ji hev nedikir. Ne berdêlî bû. Heram bi. Na ne berdêlî bû. Belê. Na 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 ne berdêlî bû. Serekê min min der. Na yadê welleh ne ser hezkirinê bû la. Nisîb wer çêbû. Na welleh. E. Pê kêfxweş bû nesîbê xwe ya na? E. Belê. Erê wey. Me re hat û kir û pê ve hew. E na elhemdullah na. Erê bi Xwedê û ev bû. Belê. Yadê wenanê tenûrê jî lê nedixist? Belê yadê ça me lê nedixist. Û anka? Aneka me arvan ne mayî nan lê xim. Wele min lê dixist berê kuflet ser hev bû. Û carna eman mal cem me jî dişixulî. Û wele me du tenûr sê tenûr nan lê dixist. Yan em ê nanê çi lê xin arvan tune yî. Em vî nanê rebta tînin ê komînê yî. Carna heye carna tune yî. Îcar te nanê xwe çawa lê dixist? Min hevîrê xwe tu arvanê xwe ro dikir te dî min xil dikir û xemîrê me dikirê. Şixulê du saeta sê saeta heya hevîrê me hilataya. Me davê tenûra xwe û me ka me berê bi destanan lê dixist ne bi karê me lê dixist. Îcar nabûyî bi karê lê dixin. Me nanê xwe lê dixist û mirad bûn. Tenûr. Na ê sêlê min lê nedixist. Na ê sêlê min nizanîbû, min lê nedixist. A wexta dilê me bijiyayê me ji xwe re hevîrê xwe dikir hinka ji gund ji me rê sêlê lê dixist. Me nizanî bes ê tenûrî me têra xwe lê min têra xwe lê dixist. Êm kuflet bûn. Du xweşbûna wê jî heye. E xweşbûna wê jî heye. A me lê dixist. Berê arvana rizan bûye xas me bi kîsa tanî û ê adî me tev hev dikir û me nanê ê anha tune yî tê ji ku bî? Xela yî. Dîsa jî henin ê gi meselen tînin çêdikin lê dixin. Eh werê. Dîsa jî nanê firnê me jî xweş in. Bes ne wek nanê tenûrê. Erê ne wek nanê tenûrê nanê tenûrê xweş. Gelek gotinek te herî dawî hebe tu bixwazî bêje ji bo nan bernameya xwe bi dawî dikin. Wele silav û rêz wek gişar heçiyên me temaşe dikî çava ahle û sehlen û ser çavê min re hatine. Gelek spas ji bona te saet xweş. Sax bi stara Xwedê li we bijît ser çava re hatine. Guhdar û şopînerên delal û hêja li gel dayika me li gundê Baba Mehmûdê xeleka me ji bona vê heftiya hanê bi dawî dibe. Niha jî em ji we re dibêjin hûn her şad bin, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.